Du sal di ser dagirkirina Serêkaniyê re derbas dibe. Ji xwe berxwedana Serêkaniyê yanî ziman di vegotina wê de pûç dibe. Ji ber ku li wê derê berxwedaniyeke an jî destanên lehengiyê ji aliyê gelê wê ve, ji aliyê şervanên wê ve, ji aliyê zarokên wê ve hate pêkanîn. Yanî li ser rûyê erdê li hember hêza duyemîn di NATOyê de berxwedaniyeke ne normal yanî li hember wan hate meşandin. Berxwedaniyeke ku em yanî ne pirtûk ne ne helbest ne tiştek yanî dikarin wê berxwedaniyê bi rengekî baş vebêjin û ji cîhanê re ragihînin. Ji xwe di yanî di dagirkirina Serêkaniyê de an jî di êrişên ku li ser Serêkaniyê de pêk hatin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve. Li wê derê em bêjin yekem tişt ya ku hate hedefgirtin dibistan bûn. Dibistana Şehîd Ronahî bû. Di riya hedefgirtina dibistanê re pêşeroja zarokan, pêşeroja zarokên Serêkaniyê hate hedefgirtin. Yanî em bêjin yanî êrişeke ne normal bû. Êrişên ku yanî cîhan jî vê yekê qebûl nedikir lê di wan di wan rojan de di wan kêliyan de yanî wijdanê mirovahiyê hejiya lê wijdanê dewletan nehejiya. Ev yek hişt ku dewleta Tirk di dagirkirina Serêkaniyê de di êrişên xwe de di binpêkirinên ku derheqê gelê herêmê de pêk dianîn her ku here zêde bike û vê yekê yanî bê ku bisekine dewam bike. Cihê ku mirovahî lê çêbûye yanî her tim bûye hedefa dagirkeran. Her tim bûye cihê êrîş û şerên em bêjin ne tenê herêmî li ser asta cîhanî jî êrîş li ser wê tên kirin. Yanî bajarê Serêkaniyê jî ne bajarekî mirov bêje yanî tenê bajareke êrîş li ser çêbûne lê êrîş li ser dîroka mirovahiya gelê herêmê de pêk hatiye. Taybet derheqê jinên ku li wê derê de mane ku dest ji axa xwe bernedane û li hember hemû rengê êrîşan, astengiyan em bêjin binpêkirinên dij mirovî ber xwe didin li wê derê em bêjin jin rastî gelek zehmetiyan tên. Niha li Serêkaniyê em bêjin gelek cihên ku berê em cihê xwendinê bûn, cihê fêrbûnê bûn, cihê fêrbûna em bêjin ziman bû, fêrbûna muzîkê bû, cihê ku xizmet xizmeta gelê herêmê dikirin niha ew cihê hane bûne yanî wekî em bêjin zindan gelê herêmê li wê derê rastî em bêjin binçavkirinê tên, rastî dilgirtinê tên, rastî îşkencekirinê tên li wan deran. Niha gelek em bêjin cih li Serêkaniyê hene bûne tenê cihê îşkencekirina jinan. Li wê derê zindanên jinan hatine avakirin. Jinên ku li wê derê mane bi çi awayî dibe bila bibe rastî em bêjin îşkenceyên dij mirovî tên. Ev yek ku cîhan jî vê yekê qebûl nake lê yanî bêdengiyeke navneteweyî heye. Tevî ku gelek caran Amerîka em bêjin gelek saziyên din daxuyanî dan gotin li herêmên dagirkirî binpêkirin çêdibin. Lê di rastiyê de tiştekî ku li ser rûyê erdê van daxuyaniyê wan em bêjin bi cih bîne yan jî yanî mirov encamê wê bigire tune bû. Tenê wekî daxuyanî derbas dibûn. Berxwedaniya Serêkaniyê jî berxwedaniyeke ku yanî ji cîhanê tevahî re bû mînak. Li Serêkaniyê ne tenê balafir, ne tenê top, bombe an jî yanî gelek silehên giran dihatin şixulandin. Di heman wextê de silehên kîmyasal jî hatin şixulandin. Mînaka wê jî zarokê 11 salî Mihemed Mihemed bû. Ji xwe li hember van ewqase binpêkirinan cîhan hemû em bêjin bêdeng ma, dewlet bêdeng man. Berxwedaniya gel gihişt asteke herî mezin, gihişt lûtkeyê ku cîhan jî pê hesiya lê di vir de dewleta Tirk ji xwe hêza xwe û hêza berdewamiya dagirkirinê, hêza berdewamiya guhertina demografiya herêmê ji bêdengiya dewletan digirt. Yanî em bêjin dagirkirina Serêkaniyê planeke ne tenê plana dewleta Tirk an jî Amerîka an jî Rûsya bû. Ev plan planeke navneteweyî bû. Wekî çawa anha Tirkiye endama NATO'yê ye, ev dagirkirina Serêkaniyê bi erêkirina NATO'yê pêk hat. Yanî tevî ku gelek caran jî gelek hêz, gelek dewlet Tirkiyê em bêjin tawanbar dikin lê di rastiyê de ew bi xwe jî di vê planê de cih digirin. Îro derxistina rastiyê, îro nivîsandina berxwedana Serêkaniyê bi şervanên wê, bi jinên wê, bi zarokên wê, bi ciwanên wê, bi kalûpîrên wê ji me wekî rojnamevan tê xwestin ku em hîn bêtir vê berxwedaniya ku di rû de em bi cîhanê bidin naskirin û em hemû wekî rojnamevan em balê bikişînin li ser binpêkirinên dewleta Tirk li wê herêmê ku pêk tên li dijî zarokan, jinan, kalopîran di çi rengî dibe bila bibe. Yanî divê ku em hîn bêtir binpêkirinên ku derheqê binpêkirinên dijmiroviyên ku li wê herêmê pêk tên bi raya giştî bidin hesandin û bihîstin. Her wiha dîsa jî di salvegera duyemîn ya Serêkaniyê de em berxwedana şervanan, berxwedana jinên wê, berxwedana dayikên ku li wê derê ji zarokên xwe re xwarin amade dikirin, yanî zarokên wê li cebhê bûn, ew jî bi xwe Bi rengekî din li ber xwe dida, xwarin ji zarokên xwe re, ji şervanên xwe re amade dikir. Divê ku em layiqî vê berxwedaniyê derkevin û bi çawayî dibe bila bibe, zehmetî çi bin bila bibin, em vê rastiyê, vê rastiya ku li ser rûyê erdê çêbûye, em bi cîhanê bidin hesandin û bihîstin û em balê bikişînin li ser vê yekê da ku êdî dagirker ji xaka Serêkaniyê derbikeve û koçber lê vegerin. Ji ber gotina koçberan ya destpêkê dibêjin em alîkariya em alîkariyê naxwazin, em yanî ne xwarin ne vexwarinê dixwazin li kampan. Daxwaza wan ya yekê û ya dawî jî vegera li ser axa xwe ye, jiyankirina di bin siya mala xwe de ye. Yanî dibêjin heger bajarê me xira bûye em ê vegerin ji nû ve ava bikin. Li bin siya wê rûnên û jiyana xwe berdewam bikin.